Tevgera Avakirina Demokrat ya Kurdistana Sûriyê kongreya xwe çêkir, tê de navê xwe guhert, kire Tevgera Azadî ya Kurdistana Sûriyê û Mistefa Cim'a weke serokê tevgerê hilbijart. Di kongreyê de bêhtirî 300 nûnerên rêkxistinên cuda yên tevgerê amade bûn û endamên wê her wiha hem ji Rojavayê Kurdistanê hem jî ji derveyî Kurdistanê tê de beşdar bûn. Nûnerên Rêveberiya Xweser û çend partiyên din, kesayetiyên serbixwe û rewşenbîr di kongreya Tevgera yan jî Kongreya Tevgera Azadiya Kurdistanê de beşdar bûn û peyamên xwe pêşkêş kirin. Peyamên wan piranî li ser yekrêziya aliyên Kurdî bû. Serokê Tevgera Azadiya Kurdistana Sûriyê Mistefa Cima ji Kobanê li gel min e. Kek Mistefa bi xêr hatî û hilbijartina te weke Serokê Tevgera Azadiya Kurdistanê pîroz be. Serkeftî bî hêvî dikim. Min hez kir bizanibim Kek Mistefa we çi biryarên sereke Di vê kongreyê de standin û pêşî berî wê bizanibim sebeb çi bû we navê xwe guhart ji tevgera avakirinê we kire tevgera azadiyê. Kak Dilbixûn yanî ev jî tiştekî sirûştî bû li cem hevalê me ku em li navê xwe yî berê jî vegerin. Ji me re jî baş bû gelek hevalê me di bin daxwazê wa de bû biryar. Bû biryar di kongerê me de, teben kongerê me ev ê ku aşkere çêbû, taliya wê jî li cîkî dîn berdewam kir hetanî xelas bû. Ev biryar yanî bi yanî bi kêfxweşiya hevalan gişî bû, nêrînek hebû ku navê Azadî carekî dîn bê vegerandin. Îca navê wê wilo çêbû, Hereket Azadî li Kurdistanî ew Tevgera Azadî Kurdistanî li Sûriyê. Ev bû. Çi biryar westandin kek Mistefa? Ha kerem ke. Belê. Biryarên ku westandin çi ne? Belê, biryarên sereke kak Dilbixwîn. Li cem me programa siyasî heye ya ku şîrovekirinekî siyasî baş li wed'ê Sûrî bi temamî kiriye û mafê Kurd tê de xuya ne. Eva hate çespandin. Ya dîn yanî Mafê Kurd çi ye kek Mistefa? Hûn ji bo Kurdên hûn ji bo Kurdên hûn ji bo Kurdan çi mafî dixwazin? Li ser esasê yanî xelekan heft xelekê me îro hene ê rêkxistinê yek li Lubnanê ye, yek li Efrîn e, yek li Kobanê, yek li Cezîrê, yek li Qilîm Kurdistan e, yek li Ewropa. Fe me di yek li yek jî li Tirkiyê me didît yanî ev yanî sîstêm ji karê rêkxerawî re di vê qonaxa ha de ev a munasib e û hevalan ev jî yanî çespand. Ya dîn navê hizb bû, navê tevgerê bû ji xwe hate guhertin ev jî. Wekî dîn biryarê dîn in hene ji bo pêşketina karê me, ji bo danûstandinê siyasî yanî em li gavekî gelekî li pêş Dinêrne ji ber ku wed'ê Kurdistana Sûriyê îro hewceyî yekbûnekî siyasî ye, Kurd baş li hevdi bicivin, hemû aliyên siyasî tevlî ENKS, tevlî PYNK yanî îdarakî baş ji vî karî re bibe, ji ber rojên pêş ji karê siyasî re hewceyî heqîqeten vê nêrîna hane ku Kurd bibin Yek dest, yek nêrîn, helwestekî siyasî baş bi hevdu re ava bikin û li ser wê yanî esasê hane ku şandekî kurdî dikaribe tefawudê bi Şamê re bike. Baş e Kek Mistefa, we di programa xwe de ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi xwestiye? Belê ême yanî li cem me wek Tevgera Azadî em hîn jî dibêjin û ev carekî din di hundirê programa me yî siyasî de heye, em dibêjin ji Sûrî re la merkeziyakî siyasî yanî nanevendî û di bin wêna de ême em dibêjin yanî eşkal pir in. Îdara zatî heye, em bêjin hukm zatî heye, fîdralî heye. Ême em dibêjin fîdraliya cografî. Ji bo wed'ê Kurdistana Sûriyê hemû di hevgirêdayî be û naskirî be, ev a durist e, em wa dibînin. Aha. Hûn ê Bikevin nava çi alî, çi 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 bêjim yanî ene kesê rêveberiya xweser yan jî hûn ê li dervayî wan bimînin? Na em nakevin tev kesî kak Dilbixwîn niha em yanî rêxistinekî siyasî ne xeyrî me jî hene yanî PNK heye ENKS heye Pêşverû heye Yeketiya Demokratî heye ya seh ew e ku em hemû bi hev re hewl bidin Ev jî yek ji xalên ku bi General Mezlûm Kobanê re nîqaş ser çêbûye. Yanî dawa kongerekî diyalog bibe tê de hemû beşdar bin, wez'ê Kurd baş şîrove bikin, baş bê naskirin, çi gav jê re tê avîtin, tê xwestin dibe ew gava yanî cê xwe bigire û rengek ji Hinek dîplomasiyetî vekirî yanî ev tevgera me yî siyasî wextê ku karibe yanî helwesta xwe yî siyasî bike yek ji xwe wê baş bibe weda û wê karibe şandekî ku karibe berevaniya pirsa kurdî û mafê kurd bike. Baş e. Di wê şandê de hûn ê beşdar bibin? Belê, belê çima na? Em beşdar dibin, wextê ji me bê xwestin em beşdar dibin. Na, ji we kek Mistefa, yanî li mesel te Mezlûm Ebdî dît. Pêş kesî û her terefekî kurdî gerek wilo xwe bibîne. Baş e. Te Mezlûm Ebdî dît, te partiyên din jî dîtin. Min dixwest vê bizanibim, yanî her demê behsa avakirina şandeke kurdî dike ji bo danûstandinên li gel Şamê. Yanî kîjan tenê ENKS û PNK wê di nava wê şandê de bin yan jî hûn û û Partiya El-Wehdê û Partiya Pêşverû, Partiya Yekîtiyê hûn ê têda bin? Yanî min xwest vê bizanibim bi rastî. Kî di nava wê şandê de cî digire? Belê di nava wê şandê de kak dibixwin. Ew şanda hane divê kongerekî diyalog Yanî di nav hemû aliyên siyasî de û kesayetên serbixwe ê têgiştî di wir de behsa vê meseleyê bibe. Yanî şandekî kurdî ne şert e yanî hemû siyasî bin. Ji xwe dibe hemû ne hinek siyasî bin, hinek tiştê dîn baş zanibin wê wer be. Ême em xwe tê de dibînin û yanî Kongerek xuya ye yanî li ber çav e belkî demek nêzîk ew konger çê bibe dawa ji me re jî heye em ê lê amade bin. Fe em nabin kelem ne em ne xeyrî me kesek çê nabe bibe kelem li pêş avakirinekî siyasî li pêş yanî wextê ew avakirina siyasî di hevdu di hevdu bê girêdan dengê kurda bibe yek helwesta wan bibe yek Wê çaxê tu problem namîne kak Dilbixwîn ku em karibin şandekî ava bikin, belkî terefek tê hebe yek tu nebe tu mişkîla xwe nema dibînî. Baş e. Kongre niha berî ku şand were avakirin tu dibêjî wê kongreyek çêbibe, aliyên siyasî di nava wê kongreyê de cih digirin, wê ew kongre şandekê destnîşan bike. Ê gerek wa be. Gerek wa be yanî em wa dibînin belkî ev yanî çarçoveyekî ferehtir e ji bo xelk baştir yanî li hevdu gudarî kin, baştir hevdu nas bikin. Li wir wê bîtir bê xuyakirin kî ê bîtir dikare bersivê bide, bersiva pirsa kurd bide. Ne şert e yanî yanî yekî siyasî tenê be. Xelkê me dî jî hene, kesê paspor hene, kesê têgiştî hene lê ji wir re dimîne. Ekul hal em nikarin niha bêjin wê rengê wê çi be lê a tewrî rast ew e em wa dibînin. Belkî xeyrî me tiştekî dî bibîne. Her dibe tewafiqekî siyasî kurdî çêbibe yan di riya partiya re ya di riya kongerekî ku yanî kurd bîtirên wan ê xwedan rol ê ku partî di wan ve girêdayî ne mumkin e li wir bibe, mumkin e jî di çarçoveya rûniştinekî ji etrafên siyasî re yan ji aliyên siyasî re ji partiya re belkî li wir çêbibe. Yanî vaya meselakî diyalektîk e yanî em ê li hev bişixulin ka kîjan reng baş be wê ew were meydanê. Kak Mistefa kongre yanî çend du roj li pêş li paş ferq nake kengî wê çêbibe? Wela kak Dilbixwîn yanî hewldan jê re heye, dengkirin jê re heye, tewecuhekî baş heye ji bo bê avakirin. Lê hinek kelem jî belkî hene heyanî rojê îro jî. Bawerim yanî teqdîra min yanî yanî gerek wextek dirêj neçe ji ber em çiqar dereng bimînin weka em qels dikevin. Pirsa kurdî pirsek gelek girîng e îro piştgîriyak jê re heye navnetewî em bi derengî bikevin yanî em em hinkî lewaz dibin. Bawerim yanî demekî 15 rû 20 rû mehek em nizanim yanî girêdaye bi danûstandinê ku îro nav partiya de heye wê wext jê re bê danî. Belê. Berî xatir bixwazim xwest bizanibim ev çend sal bûn ku tu neçûbûyî Kobanê. Belê. Wellahî ez gelek kêfxweş im. Bajarê berxwedanê, bajarê şehîda ye. Kobanê projeyê DAIŞ li vir hatiye şikênandin. Kobanê îro bi nav û deng e. Kobanê yanî parçeyek ji kerameta gelê Kurd hemû ye li hemû parçeyê Kurdistanê. Kobanê remziyetek wê heye. Me xwest em li vir bin, me xwest kongerê xwe jî li vir çêkin. Biryara serkirdê partiya me, tevgera me didîtin ku em li Kobanê çêkin a tewrî baş e. Va elhemdulillah çêbû, bi serkeftî bû û ez yanî yanî wek yadî dikim ji bo hemû gelê Kurd û hemû kesê ku îro xwe meşgûl dikin karê siyasî ya Kurdî. Çend sal bûn kak Mistefa tu li dûrî Kobanê bûyî? Wellahî 13 sal. Piştî 13 salan tu vedigerî Kobanê û tu kongreya tevgerê li wir çêdikî. Gelekî spas mala te ava. Kobanê êdî bûye bajarê her Kurdekî û her Kurdistaniyekî jî bi rastî. Mistefa Cuma Serokê Tevgera Azadî ya Kurdistana Sûriyê ji Kobanê mîvanê me bûyî. Spas, spas.